jî duh dest bi betlaneyê kirin û her wekî din Wezîrê Perwerdeyê Mahmût Ozer jî gotibû êdî dê 24 ê Nîsanê û pê ve mekteb dest pê bikin. Niha jî em ê ji bo we pisporekî bipirsin Abdurrahman Yel perwerdekar e û her wekî din şêwirmendê derûniyê ye. Em ê jê bipirsin ka divê di wê heyamê de xwendekar çi bikin temaşewanê ca. Kekê Abdurrahman roj baş siba te bi xêr. Tu çawa yî baş î ez benî? Roj baş Çetîn, qewet be ji we re. Mala Ez te baş wa. im, hûn çawa ne? Quwet xweş. Spas wela em pir baş in mala te wa kekê Ezîz. Çok şükür. Mala te wa ke. Melûm e kekê Ezîz duh mamost em dikarin bijin we wek mamoste û xwendekar hûn ketin betlaneyê. Û tabî li pêşiya xwendekaran jî ezmûnên wekî LGS'ê heye û YKS'ê heye. Ew neh roj jî ji bo wan gelek muhîm e û her wekî din tabî li herêma erdhêjê jî derûniya zarokan xirab bûbû. Ji bo ku adapte bibin dê 24 ê Nîsanê dest pê bikin. Gelo nêrînên te û her wekî din ji wê heyamê re tu yê ji me re çi bêjî? Yanî evî neh rojî betlana tam ji bara ye. Ji bo ku zarokên wê têkevin ezmûnê Ji bo wan pir girîng e. Hem betlan e, hem firset e û hem jî girîng e. Vî neh jî wadeke kêmasiyê xwe pê temam bikin ji bo wan berî pirê ciyek derbas bibe bi tenê ye. Yanî vêya bi tenê mabû. Ji serê salê de yê xwe amade dikin ji ezmûnê re hene. Heta niha Pir tije bû programa wan. Pir tişta kirin, kêmasî man. Ji erdhêjê jî tesîrek mezin girtin. Ew jî bi nebaşî bû, kêmasî çêbû. Ji bo wan bê betlanê ne betlan e li gora min yek ew ê têkevin azmûnê a. Ji bo wan firsetkî ye berî pirêk rêya revê ji wan re çêbûye. Kêmasiyê xwe temam bikin dê bêtir Ew ê kêfxweş bibin, ew ê dehî serkeftin derbas bikin, ez werê difikirim. Her wekî din mamoste Ezîz tu wek şêwirmendê derûniyê jî kar dikî tabî êdî hewa jî em dikarin bêjin ku piçek dê germ bibe û amadehiyên azmûnan jî dê hêdî hêdî girantir yan jî nebaş bibin ji bo wan hûn ê çi tawsiye bikin? Ev ya pêvajokî ye. Ji ber pêvajoyê di hundirê salê de rojê sar jî hene, ê germ jî hene. Û bi carkê de ne dikevin germayiyê ne dikevin sermayiyê. Ji bo wî ya wî esas meriv pir ev ya mezin neke li ber çavê xwe deyî çêdibe. Çimkî wadek meriv dibêje zarok deyî bêtir jê tesîr digirin. Lê gerekî bi serkeftin biqede vê salê. Ji bo wî ya wî germ be jî sar be jî ew ê bêje ez çi dixwazim. Encam gerekî bi çi hawî biqede û xwe li gora wê dûz bike. Eger ke şayet em bêjin germasî, birçîbûn, ne ke germasî tenê, weka birçîbûnê, weka erdhêjê jî çêbû. Eger ke ji vana tesîr bigire, wer zane ke wê vê pêvajoyê bi kêmasî bi dewam bike. Ji bo wî avî van tişta li ber çavê xwe gerkê mezin neke û vê ezmûnê Neguhere wê tarîxa wê jî, wextê wê jî, saeta wê jî di ciyê xwe de bimîne, xwe amade bike. Weka xeberdankî çiqar rast be ez nizanim ama tedî di hespa de berçavokê wan hene. Ji bo ku der û dora xwe nebîne li pêşiya xwe binêre. Wê çavokê bira têxe berçavokê têxe çavê xwe û li Ezmûnê binêre, bişoxle, bê şixul, bê emek, bê çapa nabe vê karî. Bêguman ez benî tabî dema zarok bi taybetî jî ew tiştên nebaş yên negatîf û neyînî dibihîzin hêj bêhtir ji wê pêvajoyê dikevin bi rastî yanî divê derûniya xwe baş bigirin û bi awayekî pozîtîf jî bifikirin ez benî. Di demên dawî de niha ji bo LGS'ê di binê du mehan de maye, ji bo YKS'ê jî bêje 62 roj mane ez benî. Ka amadehiyên herî dawî li gor çi bên kirin? Divê tekrarên xwe bikin, dubare bikin, divê çi bikin, divê rêya wan çawa bimeşe? Te werê got ew ê kêfa xwendevan aneka pir were. Ji LGS re mehkî maye. Biborin. Dê hindiktir maye. Biborin. O ji yek a sê re jî me û nîv maye. Belê. Dema wan zemanê wan jî pir kêm e. Ji bo wî ya wî ê kêmasiyê wî hebin bi temamî bala xwe bide ser kêmasiya ê ke kêmasiyê xwe jî qedandine heta ji wan tê bira xwe biceribînin. Têkevin denema. Û pirsa heta ji wan tê di biniya pêsî şêzidî de gelkî pirsa bersiv nekin di hundirê rojê de û ji wê jî dehî girîngtir pirs bersivkirin bêtir ê ki nikaribûne pirsê xwe çê bikin bibin ba mamosteya û bi wan bişêwirin. Kêmasî ji niha pêvtir di ser kitêba de û online û di sinifa de pola de na Di ser pirsa de li ser mamosteya wadek mamoste pirsê wan bersiv dikin ji xwe pir cara kêmasiyê wan jî temam dikin. Belê. Ji bo wî hawî ew ê kêmasiyê heta ji wan tê bi wî hawî temam bikin. Pir baş mamoste ew pêşniyaza we baş bû ji bo xwendekaran. Ka werin em hinek qala malbatên wan bikin. Gelo Malbatên wan divê li gor çi hereket bikin li hemberê xwendekarên ku ji bo LGS û azmûna YKS'ê amadehiyan dikin? Ev azmûna mezin herî mezin a wan bû. Ji serê salê de ji bo ku zarokî meriv ji azmûnê re amade bike zor zehmet salkî meriv derbas dike. Pêvajokî pir zehmet e. Ji bo wî ewî hatine weka ku te dê dibêjin di guhar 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 heta duva mêşine hatine. Divê duvê de xira nekin. Heta ji wan tê belkê pir cara di hefta dawî de qala vî tiştî tê kirin lê yalnız meha dawî de meriv xeber bide dê hî çêtir e. Xewa bi derûnî, xewna bi derûnî pir ji wan re girîng e. Ji niha pêvtir xewa xwe dûz bikin. Xwarina xwe dûz bikin û heta ji wan tê derûniya wan û psîkolojîk xira nekin bes e. Çima? Çimk di meha dawî de pir zarok ne hewceyî dê û bav e. Yanî ji xwe stresa wî zêde ye û ji xwe dixwaze bişoxile, kêmasiyê xwe temam bike û hawê amade bibe têkeve vê azmûnê. Ji bo wî ya wî ez di meha dawî de ji wan re dibêjim, ji malbata re dibêjim, hûn xira nekin jî weka wê we alîkarîkek pir mezin kiribe. Belê. Divê li gor wê jî hereket bikin ez benî. Bêguman tabî ji bo agahiyan divê însan gelek caran dubare bike. Û ji bo ku ev agahî di hişê însan de rûnê jî wek bal kişand ser xew gelek muhîm e divê li gor wê jî rakevin ez benî. Û agahiyên we her wekî din gotinên we yên dawî em bistînin bi vî awayî em xilas bikin ez benî. Meha dawî ji wan re en meha girîng e di vê pêvajoyê de. Bira zarok xwe bernedin û malbat alîkarî bikin. Ev ya bi her hawî ew ê derbas bibe û tiştekî ji bîr jî nekin em bêjin di LGS'ê de ji 100 heb xwendevan ê ku ew ê têkevin wan dibistanê ê taybet 5% hebe, 95 hebe wê nikaribe têkeve wan. Wî 95 hebî li ser derûniya wan seknandin bi min ji a wî 5 hebî dehî girîngtir e. Ew ê 95 heb nikaribin têkevin wan dibistanê taybet. Evana dîsa wê zarokê wan bin, ew ê dîsa ji wan re dê û bav bibêjin, ew ê dê û bav dîsa bi çavê zarokan li wan binêrin. Pir cara wî 95 hebî derûniya wan tê xirakirin. Bira li ser wê bisekinin, ev ê ezmûnê eger ke bi serkeftinik xweş derbas bû, derbas bû. Derbas nebû jî ezmûna mezin a YKS ye, a unîversîteyê ye. 4 sal şûnde ew ê dîsa têkevne û di wê dira de belkî de yê serkeftin encam bistînin. Ji bo wî avê nebêjin ya serkeftin ya jî xedandin ne were ye. Yanî bi çi hawî dibe bira bibe evan zaroka ew zarokê me bin em ê bi hev re jiyana xwe dewam bikin. Ji bo wî hawî heta ji wan tê bira ji wan re bibin destek wan fehm bikin û vê ezmûna li pêşiya wan jî heta ji wan tê bira bi kêfxweşî bi rehetî bi derûnî têkevne. Bi wî hawî harin ba wan ez dibim ew ê alîkarîkek pir mezin bikin. Ê ji bo unîversîta jî zanîngeha jî ji bo her kesê li gora li qeysê wî de beş hene, bölüm hene û kar hene. Her ke wê li gora xwe karibe bineqîne karikî, vê meha dawî havêkî ji bo ê LGS me gote, ji bo ê YKS jî heta ji wan tê alîkariya wan bikin, bira derûniya wan xira nebe bes e, her kes wê li gora xwe karibe tişkî çêke, ji xwe zarokan nika motîvasyona wan têrî wan dike. Û Xwedê yardimciyê gişa be û ê me gişa be dîsa ê me jî ez ji me gişa re dibêjim serkeftin be înşallah. Serkeftin mamoste hêja. Tabî ew tişta ku we bal kişand ser ez wek dubare bêjim ez benî. Bi rastî jî ji bo LGS'ê ev heyam gelek muhîm e ez benî. Heke di wê de serneketin jî bila ji vir û şûnde bû ji bo YKS'ê li gor wê amadehiyê xwe bikin. Yên YKS'ê jî heke îsal bi ser nekeftin Bila li gor sala din xetayên îsal nekin û li gor wê amadeyiya xwe bikin yan ne ez benî. Saet xweş. Eynî were saet xweş. Dest xweş mamosteyê min. Ji bo wan agahî û şîroveyan em gelek spas dikin dest xweş. Mala te ava. Spas xweş ser çavên. Ser çav neyşe emanetê Xwedê.